Dayika Dilvîn im, şehîda Dilvîn. Şehîda Serê Kaniyê, bûka Serê Kaniyê. Dilvîn keça min î biçûk bû. Biçûka xwe û birê xwe tev dabû. Dilvîn gelekî gelekî henûn bû. Kêfayê ji xwe û birê re dihat. Kêfayê na gelekî ji bavê xwe hez dikir. Gelekî girêdayî bavê xwe bû ji min bêtir. Diçû mektebê. Diçû mektebê gelekî jêhatî bû. Yanî xwend sala heta sefa 80 xwend. Heta sefa 80 xwend. Di mekteba xwe jêhatî bû lê gelekî jî meylayê li aliyê hevala bû. Li aliyê sîlah bû. Girêdayî hevala bû. Dixwest bikê hevala, dixwest nû têkeve rewşa eskerî de. Ez dayik bûm yanî ne bi dilê min bû. Min digot min digot na bixwîn û bi şehda xwe her. Bi şehda xwe her vayê xwa te jî bixwîn û xwa te jî bi şehda xwe here. Û şehdê yanî ne silahê çek tenê lazim, silahê ziman jî lazim e ji me re. Yek bi silahê ziman jî karê xwe bike ew jî himber silahê din e. Kêfa ji silah re dihat bi rastî. Çû carekê çû ez dayik bûm dilêm bi ser ve bû ez çûm ew anî cara di dua min got bera here ji xwe re xem nake ev hedefa wê ye dixwaze here ji xwe re bera here. Bes ma biçûkaniyayê na gelekî henûn bû di malê de hij xwe diya dikir hij kêfê dikir gelekî hij kêfê dikir. Dixwest tim mal kêf bû reqs bi yanî heta gelek carî jî ez aciz bûm meşakilê malê tim dê hiltîne tevûlo jî min dilê nedihişt. Ez radibûm gelek carî ez pê reqisîm. Tevg ez yanî ne mirtah bûm jî bes min digot bera dilê nemîne kêfayê ji lortê. Kêfayê dihatin û derkeve bigere here ji xwe re yanî bike hevala hevalê hebin. Bi rastî heta ji anha heya sibe jî ez behsa Dilvîn bikim ez mafê nadê me. Yanî ew însanek pir cuda bû. Her kesê ku ew nas jî dikir bi vî rengî ew nas kir. Û nizam yanî ew dema ku em di malê de yanî erê em xwişk bûn jî bes em wek hevala bûn jî di mal de û herî yanî her kesê ku du xwişk di malê jî ille meşakil jî çêdibin. Yanî carna me vir şer dikir. Ez xwişka wê mezin bûm her tim min jê re digot wilo bik wilo bik ew jî ev tişt ser xwe qebûl nedikir. Yani piçûkanî de ev tişt qebûl nedikir. Û ew di medreseyê jî pir jêhatî bû û hevalê jî pir jê hez dikirin. Însanek sakin bû yanî karîbû saetkê rûnişta nediaxivî û tadayê li kesekî tune bû. Yanî hevalê yê jî pir jê hez dikirin. Her tim dihatin cem, çû derdiket cem wan a. Jêhatî bû di medreseyê de her tim ewel jî derdiket. Heya niha şehdeyê hemû li mal in. Çûk ya hevala talîm gayeta ê nesekinand. Roja çû gelekî li ber çavê min xweşik bû bo roja çû û gelekî bi kêf bû. Qey zanîbû wê here. Zanîbû wê bikê hevala gelekî bi kêf bû. Heta piştî çû hevala jêr got jî got welle dayika te gelekî li te geriya dayika te teabî. Wextê ez çûm cem ew dît got min got bira dayika min riyada bike dayika min piçkî qelew bira riyada bike zeîf bibe. Yanî min got min got keçika min tu xêrê ji riga xwe bîne Xwedê bi te û hevalê te re be. Bes welleh dilê min ser te ve ye. Got dayê bira dilê te ne bi ser min ve be. Ez û hevalê xwe tev di wek hevdû ne. Hevalê min ji Şingalê ne, ji Botanê ne, ji Wanê ne. Yanî em û wan tev di wek hevdû ne. Min gelekî gelekî ji hevalê hez kir wextê ez çûm cem ji wê bêtir. Yanî ez diçûm cem carkê çûm cem Umur Rûs. Li wir bû em li cem man heta êvarî ez anîm malê got dixwazim ez te bikînim malê ez dayika xwe bikînim malê ji fêrayê bim. Wele ez anîm malê cîran dîtin hinek ehl dîtin û çû. Cara din got va zê bineqilim ez dixwazim ez te bibînim. Ez dîs çûm cem. Dîsakê ez dayik im min jêr xira dibirin min dixwest kêfa wan bê. Û dîs heval Nuhal jî pê re bû. Heval Nuhal jî yanî min gelekî jê hez kir. Min got bine heval Nuhal ez dayika te me ha. Me gelekî ji hev hez kir û em cem wan man. Dîn dema ku YPJ nas kir di mektebê de bû. Her tim wisa yanî cil û bergê wa dît, silahê wa dît pir dixwest here ew jî têkeve nav wan a. Bes ema temenê yê biçûk bû ji ber wê malbatê jê re digot kengî tu piçekî mezin bû piştre her. Yanî her tim dema destketin meşat her tim dixwest ew jî her biçe têkeve nav wa de. Piştre ew çend hevalê xwe jî pev re çûn tevlî bûn. Ew çend hevalê mektebê bûn pev re çûn tevlî bûn. Ew însanekî pir heqlî bû. Her tim dixwest rola xwe bilîze di nav nav civakê de. Pir hez kir hez dikir ji jina. Pir ji hevalê xwe jî hez dikir. Min nizanîbû çûyî Serêkangê bes dilê min şik bû her Serêkangê. Derket ser televîzyonê, derket şer dike. Kêfa min gelekî pêr hat, bi şerê hat, bi şexsiyayê hat. Ema du roja, sê roja şer kir, min dî teyarê li mentiqa Sînaa xist. Wextê teyarê lê xist, min got, min got çûn. Min got şehîd ketin. Dûr min got ya Rebî hema şehîd bikevin û nekevin destê van çeta de, nekevin destê van Tirka de. Elhamdulillah şehîd ket û serê me pê bilind e. Û şehîd ket yanî illa roja ewil wextê bêj dêr bê wele kezeba te şehîd ketî ekîd zehmet e. Bes tev wilo jî me berê dabû ber çavê xwe ev tişt. Ez dayik bûm min zanîbû wê şehîd bikeve. Heta berî wêna jî birê wêna li derve bûn. Min telefon ji bi birê yê re vekirin. Min got biner yanî xwe wel serê kaniyê şer dike. Li xeta pêşî ye. Binek ilmê şehadeta wê ji wer hat hûn pê nesedemin nefaciin. Yanî bilakis serê xwe pê bilind bikin. Va ez ji wer dibêjim. Got ya dê tu vê ştexaliyê dibêji? Em got ez vê ştexaliyê dibêjim ji ber ez zanim wê şehîd bikevin. Û bi Xwedê wextê min ji war got jî yanî aciz bûn nek aciz nebûn bes tev wilo jî serê wan pê bilind bû. Elhamdulillah yanî em ji riyayê nepoşman in. Û wextê got bikê a talî û wilo yanî em misteed in em jî riyayê bigirin. Em misteed in em jî riyayê bigirin ji ber riyayê ne xelat bû. Erê şehadet mirin te'l e nek ne te'l e bes yanî şehadet em zanî bê me çi rê dayî ber xwe qelenê wê gelek e. Şehdê hingî kêfa ji mektebayê dihat giş teqrîben imtiyaz in. Ev imtiyaz e. Ev a sefa didwa ye. Ev a sefa siya ye. Ev jî a sefa siya ye. Ev awê sefa çara ye. Çara ye. Ev a sefa pênca ye. Ev a sefa pênca stand. Û ev jî a sefa şeşa ye. Dilvîn li medresa Harê xwend, li medresa Îbrahîm Şêx Ehmed xwend. An sêwê geleka jê hez dikirin, gişa jê hez dikir, digot hingî henûn e, digot jêhatî ye, gelekî jêhatî bû, gelekî mireteb bû. Hij xiradê xwe dikir, hij xwendina xwe dikir. Dîsa nefs waqt hij sîlahê xwe jî dikir. Vayê yanî ev sûretê wê nî biçûkanî ne. Ev gişê biçûkanî ne ê malê ne. Hij sîlah dikir. Hij cila jî dikir ha. Gelekî hij cilê xwe dikir. Hij cilê xwe dikir, hij cilê min jî dikir. Digot digot dixwazim cilê te li xwe kim. Dixwest yanî ino dewra dê bimesilîne. Ew gineş henaneta wê zêde ba dewra dê nedixwest bimesilîne. Ji ber kêm karin dewra dê bimesilîne. İnşallah xwîna wan erdê nahêlin. İnşallah ew kêfa tê de çavê nedişkest. Çavê ti car nedişkest. Yani min carkê min jêr got min got hûn derin Daîş. Yani Daîş rehmê nake, Daîş zalim e. Serê me rojê dike. Got netirs ez nakevim nav destê wan de. Min zanîbû nakevim nav destê wan de. Min zanîbû fen lê nayê ji ber jê hatiye. Elhamdulillah em ne poşman in. Ewl û talî ge ez cawê bim inşallah ez xwînayê li erdê nahêlim. Bi rastî jî wekî YPJ rola xwe di vê şoreşê dilîst, yanî mero bi rastî ji wa hêz digire û hevalê wek Dilvîn, wek hevalê pêre yanî mero hemû jî ji wa hêz digire, pê bandor dibe. Ew gerek her jinek di vê Rojavayê de, di vê şoreşê de ew jî rola xwe bilîzin. Li hemberî hemû hevalê şehîd û şehîd Dilvîn jî û hemû hevalê seriya wê em soza xwe didin ku em seriya wa bin. Heya ku nuqtek jî ji xwîna me hebe em xwîna we li erdê nahêlin. Em ê şopdarê riya wa bin. Û taybet ev şehîdê vê taliyê ê Serêkaniyê yanî ewqas şehîd me li Serêkaniyê dan em seriya wan û em tu cayî dev ji ber nadin. Dixwazim ino ez bêjim jî li hember van şehîdê me ji Serêkaniyê YPK û YPJ û bi taybetî hemû şehîdê me nî Serêkaniyê çûn û di nav van şehîda jî şehîda Dilvîn keça me û hevala wê şehîda Nuhal ez dixwazim bêjim ino hetanî em karibin jî Em ê bi riya wan de bin. Ez sozê didim wan, ez dayika her dua, dayika Şehîda Dilvîn û hevala wê Nuhal ke ez bidim ser riya wan. Hetanî nuqta xwîna min hebe ez nehêlim xwîna wan li erdê here. Tevg Şehîda Dilvîn û Nuhal her dua jî wan xwîna xwe li erdê nehişt. Hevala Roken a me yê ragihandinê Ji war got miqabele bi Nuhal re kir. Nuhal ştexilî. Bi Dilvîn re got zê bikim, Dilvîn got na. Got ez naştexilim heta ez debabek tirkan nefecirînim. Û ne debabak fecirandin, gotin çar debabê tirka fecirandin di mintiqa Sînaat li wir fecirandin û lîlandin ji xwe re û dûr şehîd ketin. Tev ku wan xwîna xwe nehiştî Ez jî heta karibim ez dayik ez nahêlim xwîna wan li erdê bimîne heta ez karibim.